ددم 16 سالên raborî da li qeza Zaxo 8800 xanî bi zêdegavî hatîne durist kirin ku ji wan a 3200 hatîne tapokirin û tanoke 1274 ji wan e mayne. Ew jî dikevine di master planê da ku cihên xizmetguzarî û keskatîne û bajêrvaniya Zaxo jî dibêjît bi çi rengan ew cihe nahêne tapokirin. نسبت افغانیت هاتین آوا کردن هرش سال 1990 که حتی که تقریبا سر جمعانت بته 8800 خانی اشوانا تانو که 3200 خانی که هاتین تملیک کردن اویت دیف ماستر پلان دا هاتین ماستر پلان هاتی تصدیق کردن که نجیه آکن جیبونه دا بله مخابنی و نزدیک 1274 خانی اشوان خانیات کونت خدمت گذاری دا جهه خدمت گذاری دا نقشه بنارد یا کو جاده یا کاسکاتینه یا باغچنه اول چرنگانا اینا تاپو کردن اف بابت ما اجاره حتی ام ویژن بشه چهار سر بکین بو راکرن و خانیه چونکی تو مارکرن و خانیه چرنگینا ایتا کردن خودی جین کرینو فروتنا parça zeviyan dibêjin. Xwast li ser parça zeviyên netapokirî zêdetir e jiyên tapokirî ji ber ku dihêne ava kirin hem ji ber nedana bacê û hem jî bihayê wan yê baştir e. Belê xwedê nûke hikûmeta herêmê zerîba parçezeviya yêkirî sê bare yani sê qat yêkirî bihayê wê rastî gelek e ji xelk mecbûr e çitin parçezeviyê tozûbayê bê senet dikiritin bona gelek sanayî tere û erzan tere û bê zerîba bê çi tişte jî nûke xelkê gelek yanî wek bêjin qata xwe dê xwe dêne ser parçezeviyê bê senetiyê tozûba. Piraniya zêdegaviyên hatîne kirin li ser milkê bajêrvaniya Zaxo li her du taxên Tilkeber û Hîzil bûne ji ber ku ev her du taxe ne ser bi bajêrvaniya Zaxo vebûn û serokê bajêrvaniyê jî dibêjît serederiya gundekî digel van her du taxan dihate kirin ta ku bûye egerê wê çendê li qeza Zaxo zêdegavî li ser 8800 parçezeviyan bihête kirin. Zêrevangulî Badîna Sat Zaxo.